Silav rêz temaşevanê hêja, îro 64 sal li ser damezrandina yekem partiya Kurdî li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê re derbas dibin. Gelo navê rasteqîne yê partî çi bû, di çi rewşekê de hate damezrandin û yekem sekretêr û serok ji partî re kî bû? Damezrînerên wê partiyê kî bûn û li ku derê hate ragihandin? Sedemên damezrandinê û armancên wê çi bûn, çawa hate cîbicîkirin û rastî çi astengî û rêgiriyan ji aliyê desthilatdariya Sûriyê û Misrê û rejîma Behsa Sûriyê ve dihatin? Çawa karê xwe birêve dibirin çalakiyên xwe çawa li dar dixistin? Çawa parastina çand û zimanê kurdî hate kirin? Biryara vêxistina agirê Newrozê çawa hate standin û li ku derê hate vêxistin? Ev pirs û hin pirsên din bi her yek ji Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha Doktor Hozan Reşîd Hemo û Doktor Elî Hamid akademînas re di xelekek taybet de îro em ê pê re gengişe bikin. Mamoste hûn hemî bi xêr hatin. Mamoste Mihemed ji cem te de ez ê dest pê bikim. Di çi rewşekê de yekem partî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin? Wextê partî hukmê ku miletê Kurd alîkariya teşkîla dewleta Sûrî kir di ehdê Fransa de muqawema kir û şerê kir û xizmeta ku kir. Dema ku îca serxwebûn çêbû partî weke saha Sûrî de Hizbî Şuî bû, Ixwan Mislimî bû, Qewmî Sûrî bûn û partî ne biçûçî bûn nima we. Mixabin ev van partiya bi derbekê di programê xwe de mesela Kurdî tecahel kir weke inu Kurd ne mewcûd in. Berê jî bingehek hatibû avakirin serxweyîbûnê yanî ji wan kesê zanê Kurda û rêsîpê Kurda Cemîya Xweyîbûnê çêkiribûn, alîkariya Sewra Agrî da a Ihsan Nûrî Paşa kirin. Yekîtiya Xorta hebû. Di nav Hizbî Şûî de newekî ji wek întîfadakê ji xortê Kurda ji wan ve qetiyabûn, navê xwe kiribûn Azadî. Dema ku Miletê Kurd dît ku tecahula mesela Kurdî bi derb kir tê kirin Sûrî. Zanê Kurda xwe dan ser hevdu û xwestin fikre jî kê bi rastî berî ku çêbibe bi çend salekî jî ev fikre dihat gengeşekirin. Rehmetiye Osman Sebrî bi Nûriddîn Zaza re gava ku li ji derve bû, gava ku hat bi rîsîpiyê Kurda re, bi zanê Kurda re engeşe dikirin, çilo em karibin em jî partiyekê çêkin doza heqê Kurdî bikin. Belê. Belê. Wê çaxê îca 56 de yanî dest pê heta 57 elana Vê partiyê hat kirin û rumûzê wêna jî li cem we tev da zane malûf in ka kî û kî nin. Destpêkê de teban ê ku programê wê danîn ê ku nîzama daxilî jêr danîn berê. Ev rehmetiyê Osman bû, Reşîd bû. Reşîd wana vêk ji Hizbî Şuî ve qetiya bû. Mihemed Elî Xoce bû, Xelîl Mihemed bû, Şewket Henan bû, Hemzê Nûran bû, Hemîd Derwîş bû, Şêx Mihemed Îsa. Evan kesan destpêka xeliya ewil danîn. Osma Doktor Nûridîn Zaza iltîhaq bi wan kir. Teban Nûridîn Zaza mewcûd bû bes bi zurûfên xwe daketibûn. Ji ber xerîcê Swês re bûn, ilmê îctîma kirin, tam wêna bûn. Ewan Nûridîn Zaza kir reîsê hizb û Osman Sebrî kirin sekreterê hizb. Û dest bi kar hat kirin. Navê partî çi bû di wê demê de mamoste? Yekem car 57 de hatiye ragihandin. Yekem car Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Belê. Doktor Hozan tu jî bi xêr hatî. Vê pirsê arasteyê te jî dikim. Yekem car yanî navê partî çi bû? Li ser kîjan navê hemûyan li hevdu kir û li ku derê hate ragihandin yekem partî? Navê partî wek mamoste gotî navê partiya yekem Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bû. Ew nav jî mutewafiq bû bi tiştê hatî di minhaca siyasî de yanî di minhaca siyasî hizbê yekem ê dayik yekem bend tehrîr û tewhîd Kurdistan. Ev ev bend. Mutenasib e bi gotina no navê Hizb Partî Demokratî Kurdistanî bê. Ev yek. Ya dua Partî Demokratî Kurdistanî Îran hebû. Partî Demokratî Kurdistanî Îraq hebû. Siyem partî ser asta Kurdistanê hemûkî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bû. Karîbûn wê çaxê wek bên bi erebên teyemûnin bi navê wan her du partiya navê xwe kirin Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Damezrandin çêbû li Helebê li mala mamosta rehmetî Mihemed Elî Xoca. Yani tarîxê diyar e 14 Hizêranê 1957. Ew yani damezrandina ew a wilo yani rastî hatî gotin. Damezran wek gotî mamoste bes Şêx Mihemed Îsa ne hazir bû civîna ewil de. Ber ku dibêjin wê çaxê li Umrê bû. Ew lazim e hazir ba. Bes li Umrê bû, li Siûdiyê bû. Ev agahî te ji bavê xwe stand. Bêguman Doktor Hozan kurê siyasetmedar û yek ji damezrênerên partî Mamosta Reşîd Hemo ye. Ev agahî te ji bavê xwe wergirtine? Min ji bavê xwe jî wergirtî û dîsa yanî ser îlamê xuyayê gotine gelek cara gotine yanî nivîsandin jî heye û bi gotin jî heye yanî ev ne ino tenê wî ji min re gotî yanî ne ino ez wela şehadê el esr didim bes ev hatî nivîsandin hemû kes zane diyar e yanî ev mesele diyar e. Ne hazir bû roja ewil. Bes hebû yani ew de xwe îtîbar dikir damezre yani yek damezrenerê vê partiyê. Lano dixwest hazir be bes wê demê li umrê bû. Yani tarîx pêr nema hat. Sedemên damezrandina vê partiyê çi bû? Tevî ku mamoste Mihemed hinekî behsê kir em dixwazin tu jî ji me re behs bikî. Di çi rewşekê de hate damezrandin? Sedemên rasteqîne yên damezrandina vê partiyê çi bû? Ana ev partî Ne hat wilo yanî ji nişka ve hat û derket ser ser sahê û got wela va partî çêbû. Tiştên din berî wê ava bûbûn. Meselen dikarê em biştalin gelek cemîyatê kurdî li ser asta Kurdistana Sûrî hebûn. Cemîya Kurdî Seqafî li Efrînê hebû salana 1951. Cemîyak li Îhya Seqafil Kurdî ya li Şamê hebû. Ji Qamişlo jî hebû. Kutlêtul Weteniyîn li Qamişlo hebû. Û ev giş museqefînê Kurd wê demê xwe dan hevdû. Çima xwe dan hevdû? Ew jî fêde kirin ji herekak seqafî em bêjin ê meselen mecella Ronahî, mecella Hewar Wir ew ruhnîk da ser rihên yanî rihekî qewmî cem Kurda. Ew rihê qewmî ji wir birin, piştî wê xwe li hevdu civandin dest pê kirin, cemîyat dan hevdu û çêbû. Ev fikrê qewmî li vir derket. Tiştekî gelekî giring heye, di sala 1951 wextê ew cemîya li Efrînê hat damezrandin. Taban cemî zû hatin hilweşandin bi aliyê bi aliyê mekteb tanî. Red fehlekî çêbû wê çeqê elaqatê meselen ew ê damezrêner meselen bêjin Reşîd Hemo bû, Îbrahîm Qadir bû, Şewket Henan bû, Elî Hisên bû, Reşîd Ebdo bû ev damezrênerê vê cemîyê bûn. Ketin hepsê demekê sê çar meha ketin hepsê li hepsa mezê wextê ji hepsê derketin Berî wê elaqatê wan û şairê me mezin Cigerxwîn hebûn û Cigerxwîn ew giyandibûn Ensar Silm el-Alemî, munezema ku lo hebû, munezema wek redîfê redîfê Hizba Şûî bû, yanî Partiya Komûnîst. Red fiil ji wan çêbû. Piştî ji hepsê derketin, ew cemaet hemû ketin Partiya Şûî, Komûnîstî Sûrî. Li wir xuyayê yanî wek xuya kir ino di warê tenzîmî de gelekî pêş ketin ew kes di warê siyasî de pêş ketin elaqatê siyasî ketin yanî ketin warekî hizba zanîbûn îja hizb çawa tê damezirandin. Wek mamoste jî xuya kir ino ew fikra damezirandina hizbekî kurdî li Sûrî cem Osman Sebrî bû û apê Osman. 50 û sisiya hat terh kir ser wê mecmueyê ser Reşîd Hemo terh kir û got ka em ê werin partîkê çêkin. Reşîd Hemo got wallah ez nikarim ez endamê partiya Şuî me ez nikarim werim te re. Bes piştî meşakilê din, taban ev jî meşakil çêbûn di nav Hizba Şûî de ser mesela Kurdî û zimanê Kurdî û divê belavokê Partiya Şûî bi zimanê Kurdî derkefin tîpê Latînî û Hizba Şûî wê çaxê qebûl nekir. Ev cema ev mecmûa Reşîd Hemo derket jê piştî wê ew Şewket Henan û wan jî pê re girtin ew jî ji nav partiyê nav şûiya derketin. Baş e. Mamosta Elî eger tu dengê min dikî tu jî bi xêra tî careke din. Em dixwazin tu jî bi bi boneya bi helkefta salvegera 64emîn damezrandina yekem partiya Kurdî li Sûriyê tu ji me re behs bikî. Sedemên damezrandina vê partiyê çi bûn? Çawa hate damezrandin, çawa xelk û şêniyên Kurd tevlî wê partiyê bûn? Re û ji mêvanê te re û ji guhdarên hêja re. Dema em behsa damezrandina yekemîn partiya modern di 57 14 Hezîranê de hate damezrandin. Me sê ast hene. Divê em her sê asta jî danûstandinê ser bike. Yekemîn ser astê cîhanî Piştî Cengê Cîhaniyê Duwem û ketina naziyetê û faşiyetê û serkeftina kesên azadîxwaz, ev ê jî hêviyek ji Kurdan re çêkir ku Kurd jî wek neteweyên dî daxwaza mafên xwe yê hati binpêkirin bike û di vê astê de nê Komara Mahabad çêbû li cîhanê dî. Yanî Kurdan dixwest ku ew jî bêjin ev e piştî Cengê Cîhaniyê Duwem ev e em jî gelên me Taxin zindî ne û me jî mafê. Ev e nisbetê cîhanî. Li ser astê herêmî em dizanin ku yekemîn car hilbijartinê rasteqîne li Sûriyê çêbûn. Ew jî sala 1954 a de te piştî sala 49an heta 54an tevî çar pênc kodayên eskerî çêbûn, Husnî Zeîm, Edîb Şêşeklî û berî wî Samîl Hinnawî. Ev 54an de Sûrî newe azadiyek lê peyda bû, Partiya Şûî xurt bû, kesên azadîxwaz li Sûriyê peyda bûn, teben berî berî Sûrî û Misir bigihîne êk sala 58an de. Ev e ev e sebaret herêmî. Sebaret wez'ê Kurdan keyê hundirî, em zanin Kurdan Rojavayê Kurdistanê piştî sala 1921 an xwe dîtin parçekî ji dewleta Sûriyê li gorî rêkeftinama Enqera ewa di nêvbera Franklin Boyon û Yusuf Kemal wezîrê ji derveyê Tirka bû. Fe Kurdan jî timî çavê wan li Kurdistanê bû heta 58an jî Kurdê Sûriyê her Çavê wan li Bakurê Kurdistanê bûn. Ji ber vê yekê xwe dane dorana xwe yo bûn ke ewa di pêncê tişîna yekê 1927an hatin damezrandin. Piştî hingê Kurdên Sûrî ji sala suh û didwê Komela Belenga yanî Belengaz Civata Belengazên Kurdan sala suh û du li Hesekê çêkir. Komek Nadî li Şamê çêkir, li Helebê çêkir, li Efrînê çêkir. Evan ev her sê astê hend bûn eger ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hizirê bikin ku serdem demê profesyonalî ye ne hindek nadî çêbin. Tenê şert û mercê her partiyekî modern çar şert û mercê wê hene. Serkirdayetî hebe, bingehê milet hebe û nîzam daxilî hebe, minhac hebe. Ji ber vê yekan Gihane hevdu komeke Kurdan ji Efrînê, ji Cizîrê gihane yek li Şamê, piştî hingê li Helebê û îlana evê partiya he kirin. Lê berî 20 sala dema min mastera xwe ser her heman babet min nivîsî, yanî ez gihame encamekî rasteqînê xwedanê vê fikirê Celadet Bedirxan bû ku berî bikeve bîra Qederê de sala 51ê yanî Celadet diviyan tiştekî zanî ku xiyobûn li ser demê wê çû diviya tiştekî taybet bi Kurdê Sûrî çêke lê sala 51an de çû wefatê ket bîrê de. Ew kesanê dorana Celadet û dixwî ewan dixwest di berdewamî bike taybet Ozman Sebrî dixwest yanî Ozman Sebrî piştî Celadet ke Celadet edikaribû wek xudanê hizirê Ozman Sebrî rasteqînê damezrê rasteqînê evê partiya hebû. Ew kesanê dî ew ê li dorana wî hemiya ew hesab dikir wek birayê xwe yê mezin. Nûredîn Zazayê rehmetî ne ji muesesa bû. Helbet di pirtûka xwe de dibêje ez ji muesesîne me lê piştî xwenda xwe ji Basel Swêsra xilas kir hat bû yekemîn serokê vê partiyê Osman Sebrî bû sekretê. Sebaret navê wê Navê vê partiyê ez dikarim wiha bêjim, navê wê ne Kurdistanî bû wek biraderan got û piraniya xelkê dibêje û heta navê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq ji wextê xwe ne Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bû, ne Kurdistanî, Partî Kurdî bû. Piştî hingê bû Kurdistanî. Ez dikarim bêjim sala 58ê dema Berzanî Nemir ji Yekîtiya Sovyet zivirî û metekî qewmî netewî zor mezin çêbû. Geleka yanî ev navê Kurdistanî ser zêde kir. Helbet navê wê yekemîn Partî Demokratî Kurdî ye. Ew dokûmentên dest kevin qet behsa Kurdistanî nakin lê her piştî sala 58an behsa Kurdistanî dike. Elmuhim ew kesanê çêkiri tiştekî pîroz bû, tiştekî baş bû lê mixabin Yanî ne ne kesê munsecim bûn, ne kesê ne li gor emrê xwe, ne li gor Baş e doktor. Baş e. Carek din ez ê vegerim cem te. Mamoste Mihemed, armancên damezrandina partî çi bûn? Yanî li ser çi armancên armancan kar dikirin? Êne partî çilo wextê ku partiyê ku hebûn li Sûrî ev partiyê mezin û kevn û ku programê wan de mesela Kurdî giş tune bû û Kurd jî dihisiyan ku biximnek mezin li wan tê kirin. Yanî me em muşare me avakirina Sûriyê em şirîkê esasî bûn û me şewra zidê Fransawiya û me şehîd danîn û me ew danîn çima em ê jê mehrûm bin. Di vir de ev armanca wê ev bû ku nû partiyek bê damezrandin ku mafê Kurda biparêze. Doza mafê Kurda bike. Yanî armanc jî ev bû. Ji bo Yani sîstema hundirîn de nîzam daxilî armancên xwe çi bûn? Armancê wê belkî hinkî tiştên ji girantir zêdî hicmê xwe mesela Tehrîr û Tewhîd Kurdistan Wek bernamecê din ev ê din em ê heqê miletê Kurd bi cî bikin. Em Yên taybet bi Rojavayê Kurdistanê. Belê belê taybet bi Rojavayê Kurdistanê. Lê belkî bû nuqta xîlafê mesela Tehrîr û Tewhîd Kurdistan şîarekî zêdî hicmê wê partiyê bû. Zêdî hicmê perçeyê biçûk di Kurdistanê her çar perçe de Sûriyê. Ew ra jî vê şîarê giran bû. Xelas kir. Bû cê cedelê jî di nav hevala de bû sebebê xîlafê jî. Lê armanca avakirina partî bes ji bo ku mafê Kurda biparêze. Ji ber ku ev ê din bi derbe kirin mafê Kurda tecahül dikirin. Şuiya jî, Ixwan Muslimîna jî, Qomî Sûrî jî û bi dûrekê partiya Be'es hat ji xwe bi derbe kirin. Welat giş sîfek erebî daxil ew kirin. Kurdan xwe pirsî ev partî hat damezrandin. Heta çiqasê cîbicî bû ev armanca parastina mafê gelê Kurd? Wela piştî partî hat damezrandin di 58 de yekîtiya navbêna Sûrî û Misir de çêbû. Taban ê ku xwestin wê yekîtiyê bikin di texmîna me de di gor zanebûna me wan xwest ku yanî wedeyê rejîma Sûrî ne di wê mistewa karibe Qedayê li ser munafisînê xwe bike. Xwestin quwetekê bêtir îstîane pê bikin bi Ebdilnasir. Yanî meşrûê yekîtiyê di Misir ne meşrûekî Misirî bû. Meşrûekî Sûrî bû ji nuxebin mueyen. Wextê ku çûn xwe teslîmî Misir kirin û yekîtî damezrandin, yek ji belkî ji tifaqa wan ku karibin bêjin partiyê Sûrî dê giş xwe hel bikin. Hizbê Şûî la bê Ixwan Muslimîn ketin warê zeyvûnê û partiya me û partiyê din giştik xwe hel bikin. Ê ku îtîrad kir li ser helê vanê di xwe hel kir. Heta bîma fêm Hizba Be'es xwe hel kirin. Îlana hela xwe kirin. Ê ku refid kir xwe hel bike Hizbê Şûî bû partî. Partî ku em xwe hel nakin. Nas kir. Wextê Ebdinasir de eziyet û nexweşî gelek ya qiyada partî yanî bi rastî di di 58an heta 61ê. Heta 61ê yanî di fitra ji 57 heta 60 yanî dikare bê ji gundek di Sûrî di nema gundê Kurdî gi partî tê neda avakirin. Miletê Kurd koçber dabî vê partî bû. Bi xurtî yanî defayeke mezin li ser ew bû. Dema ku îca rejîma Sûrî, rejîma nû a Yekîtiyê Ebdilnasir wana. Qiyade girt û kewadirê partî girtin û dest bi mulaheqa û ewê kirin, partî hat êşandin. Em ê behsa wê wê yekê jî bikin, çawa rastî astangiyan hatin, rêgiriyan hatin, di zîndanên de çawa muamele bi wan re dihatin kirin. Doktor Hozan, heman pirs pirsek li ser du beşan e. Destpêkê wekû yanî em bala xwe bidin damezrênaran, çar kes xelkê Efrînê bûn. Di wê demê de taybetmendiya wê yekê çi bû? Çima yanî em yanî taybetmendiya wê yekê çi ye ku çar kes ji Efrînê tevlî yan jî damezrênera damezrênerê partî bûn? Ev yek. Ya duyem heman pirs armanca partî çi bûn? Li ser çi armancê? Li ser asta ji bo Rojavayê Kurdistanê û çar parçeyê Kurdistanê. Baş e. Yekem tişt ez dixwazim bes ew bikim. Navê partî Wextê ku partî navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye bû. Ew tişt teban ne min cem xwe aniye ber ku mesela Ev yekem car hatiye ragihandin. Yekem car cevîna na yekem car hatiye ragihandin. Na ew gotî Kurdî. Ew xwe ne Kurdî Kurdistanî bû. Kurdistanî bû. Doktor Xelîl Mihemed di muqabelakê xwe de gotiye û tekez kirî inu navê Partî Demokratî Kurdistanî bû. Reşîd Hemo gotî Partî Demokratî Kurdistanî bû, ew jî damezran bû. Min bi xwe muqabelak bi rehmetî Xelîl Kemal Ebdî re kir, ew jî got Kemal Ebdî wî jî got navê partî Partî Demokratî Kurdistanî bû. Ê din Ti tiştekî wilo xuyanî xuyayî nekir. Piştî çi qasî yanî bû Partî Demokratîk Kurdî? Partî Demokratîk Kurdî 1964. 1964 piştî ji hepsê derketin û dîtin ino ew şîarê Tehrîr û Tewhîd Kurdistan ji ser wan giran bû nikarîbûn di hepsa şêstî de bergiriyê li ber de bikin. Wê çaxê hezar mecbûr bûn ew ew bendî ji mechacê xwe siyasî derxin û navê hizb kirin El Partî Demokratî Kurdî fî Sûriya. Fî Sûriya. Destpêkê roja 14 Hezîranê navê partî El Partî Demokrat. Ser çi armancê bû destpêkê wexta ku hatiye damezrandin? Tiştekî dîsa giring heye gelekî ez dixwazim tekez bikim di vê meselê de. Di demekê dema wextê 54 a wextê mesela demokratiyetê li Sûriyê hînkî berz bûbû derketibû ser ew ê. Wê demê Hilf Bexdad dextekî mezin li ser Sûrî dikir. Helbet Tirkî yek ji wan terefa bû. Huşûdatên eskerî anîbûn, leşgerê xwe anîbûn ser hidûdê Tirkî û gelek gundê Kurdî hebûn Dora gundê xwe kolan û sîlah ji hikûmetê bikirin navê ku wan kirin Muqawame Şe'biye. Hikûmeta Sûrî wê demê de cerîdak derdiket li Şamê navê wê El We'y El Erebî bû. Navê cerîdê El We'y El Erebî bû. Reîs tehrîrê cerîdê navî Fethî Kerkutlî bû. Kerkutlî. Di wê cerîdê de her car û berdewam behsa xebata kurdî li Tirkiye dikirin. Dixwestin kurda li Tirkiyê rabin dijî Tirkî ji bo hinkî dextî ser Sûrî sivik bikin. Û helbet li her her ciyê din jî. Bo wê Cerîde şandin hemû ber hemû şexsiyatê siyasî û yek ji wan şand Fethî Kerkutlî danîbû û di cerîdê de xerîta Kurdistanê gewre diresimandin û ciyê sewra lê nîşan dikirin. Ne Kurdistana mesela Sûrî yan Tirkî tenê her çar parçeyê Kurdistanê di cerîde We'y Erebî de hebû. Di We'y Erebî Fethî wextê şandibû name şandibû ji wan şexsiyatê Kurdî re tê de danîbû yek yani yek yabû Reşîd Hemo jî tê de danî li ne'mel ma'an li tehrîr wetanina Kurdistan el Kubra. Li ne'mel ma'an li tehrîr wetanina Kurdistan el Kubra. Ev hemû tişt bandorek dan. Tesîr kirin ser navê partî û ew bû ê hişt şîara yekem di minhacê siyasî de Tehrîr we Tewhîd Kurdistan bû. Di piştî wê tiştê danîbûn di hatibû di minhaca siyasî partî de danîbûn ino eger li Sûrî demokratiyet rû bidê. Lazim e li li Efrînê û Kobaniyê, Cezîrê sistêmekî nû werê avakirin. Bes diyar nekiribûn çi sistêm e. Belê. Bes ew na ew gotin hatibû. Xwe xwe kirin partî xwe nekiribû ew xwe kiribû partîkî. Beşê din pirsa min taybetmendiya Efrînê çi bû ku çar ji damezrênerên partî ji Efrînê bûn? Ê min em min di wextê me dest pê ke me got her çarê damezrenerê Efrînê her çar kadirî muteqedim bûn di partî di komûnîst nav partiya komûnîst de. Baş. Bo wê xibreta wan û zanebûna wan û tenzîmî disiplînê tenzîmî cem wan berz bû. Baş e. Doktor Elî eger bersivek te hebe tu dikarî bibêjî beriya ku ez behsa ez pirsa xwe bikim ji ber ku Doktor Hozan dibêje Tekez dike, Ez nizanim ka belgeyên te çi ne, tu dikarî bibêjî kerem ke navê partî Partiya Demokrata Kurdî bû. Spas. Teb'en ba me ba me tiştekî zor zor pîroz û giring ê. Em dibêje dîrok bê dokumînt ne hêjaye tiştekî. Divê dokumînt hebe. Yekemîn minhac û nîzam daxiliyê hat bilavkirin. Navê Kurdistanî tê de nebû. Yanî ez nizanim ji bona yanî piranî rast e gelek hene navê Kurdistanî pê va dike lê heqîqet ew dîkûmentê kete destê me de. Tabi min cara yekemîn ew ew dîkûmente min dîtine di pirtoka Staz Hemîd de wa hate Adwa Alel Hereke Kurdî ye. Staz Hemîd bû yan kî be elmuhim dîkûment dîkûment e navê wê El Kurd ye. Navê Kurdistanî qet pê va nînin. Ew ke delîl, delîl mezintirîn delîl jî ser ew e mane berî berî ev ê partî komek komek komel û wa çêbû bi navê kurdî qet navê kurdistanî pê ve nebûn. Çunke ema ew xwe ew kurde bûn ew ê li Şamê ew ê ew ê mistewtin li Şamê û wa bûn yanî ewan ewan dest pê kiriye ev e êk. Ya di duwê ez her dubare dikem Ku piştî 58ê Barzaniyê Nemir vegeriya û û zexmekî netewayetî ket Kurdistanê, ji nû ev van partî el Kurdî kirine Kurdistanî, helbet piştî ketin di heyva Abê de, 1960 de dema ketin zindanê de û zindanê xîlafê wa çêbûn, piştî hingê derketin ew jî ser komek derketine nû ve navê Kurdistanî jê rakirin. Û ez dikare sebaret slogana Tewhîd ve Tehrîr Kurdistan jî ez ez teqrîbe ez dikare bêjim serê 100% ev jî ji îbdaatê Osman Sebrî bûn. Osman Sebrî ew hinekî tiştê wisa li ba hebûn Tewhîd û Tehrîr Kurdistan û ev hindek ba şîara tê giran. Ez bawer im evê dîn hemû jî ev şîara te nebûn. Ne nexasme piştî yanî ketina tecrîba xwe yo bûn. Ji ber vê yekê ez dubat dikim. Dîkyomentê destê me de qet navê wê ne Kurdistanî bû, navê wê Partî Demokratî Kurdî bû. Baş e Piştî mam. nêzîkî Baş e doktor. salekî Kurdistanî ser zêde bû. Baş e. Mamosta Mihemed eger bersivek li cem te hebe, yanî ev nakokî ew ê çawa zelal bibe? Yanî Partiya Demokrata Kurdistanî tu û Doktor Hozan hûn tekez dikin ku Partiya Demokrata Kurdistanî bû. Doktor Elî ew jî tekez dike ku Partiya Demokrata Kurdî bû. Hikûmê ku muerrix e û malûmat dane ser hevdû û belkî wê çaxê yanî ê ku neqla wî neql wî kirine navê Kurdistanî tê tune bû. Ji ber ku ji damezrandina partî heta 63 çi mutemer çênebûne. Yanî mutemerekî resmî çênebûyî ku navê partî çilo siyaxet bikin, çilo bikin, çawa bikin. Civat Doktor Elî dibêje yekem car hatiye damezrandin bi wê navê bû. Partiya Demokrata Kurdî. Na li gor malûmatê ku em jî zanin û gor ji me re neqil bû. Ji ber çima wê navê Şiar Tehrîr û Tewhîd Kurdistan bî yanî yanî yek ji xîlafa Doktor Nûridîn Zaza û a Osman di hepsê de Ev bû yanî nû yekî giran ev gotin ne ew şiar ne awê. Yekî got ne partiyekê xwe bibîne Kurdistanî wê çilo Tehrîr û Tewhîd Kurdistan elam bike. Îca bes tiştê ku hebû mutemerat çênedibûn. Hetanî ku înqîsam li partî jî ketî mutemerat çênedibûn. Yanî civat bûn, konferansat bûn, ew bûn. Yanî ne ew wesîqê ku resmiyen bi qerare mutemerekî karin bistînin navê partî çi ye, nizama wê daxilî çi ye, bernamecê wî çi ye. Doktor Hozan, dokûmentên we, belgeyên we çi ne? Tevî ku te behsa hevdîtinek Mamosta Xelîl kir, te behsa bavê xwe kir, te behsa hin belgeyan kir. Belgeyên bi ber destê we çi ne ku navê partî Partiya Demokrata Kurdistanê bû? Hena do ku em werin ser vê hinkî bisekin. Doktor Elî gotî ser ino kitêba Mamosta Hemîd Adwa El Herek li Kurdiyê. Mamosta Hemîd di wê kitêbe de di rûpela 72 dua de eger lê vegerin. Tê de daniyê ino heq tehrîr we tewhîd Kurdistan û navê partî El Hizb Demokratî li Kurdistanî Sûriye hatiye holê sala 1959 û tê de zêde dikê dibê ez nizanim ew çima hat û kî wilo kir. Hano ew endamê lijna merkezî bû. Tu çilo nizanî çilo hat û çilo ew nav hat îdafe bû. Ev di rûpela 72 di kitêba wî nefsa kitêbê mamosta Elî ser dibêje. Wesaqê hizb ana ma mamosta Hemîd di kitêba xwe de di nefsa kitêba xwe de wextê hatî minhacê siyasî yê Osman Sebrî bi navê Rêzan bi tîpê latînî hemû derxistiye. Hemû daniyê ser rûpelê istinsax kirî û daniyê ser rûpela. Te çima ew minhaca siyasî ê partiya yekem 1957 dernexistî? Çima dernexistî? Berû ku tê de hebû Hizb Demokratî Kurdistanê. Mesela Hizb Demokratî ana em werin tê de tehlîl bikin, gotina Kurdistanî du perçe ne. Kurdî û stan. Kurd yanî miletê Kurd. Stan yanî cihê wan, yanî erdê wan. Coğrafya wextê tu dibê Kurdistan yanî erdê Kurda, mewtinê Kurdayî. Fe ne meqûlî şiarekî şiara yekem di wextê deyn mişter bêjim Hizb Demokrat Tehrîr ve Tewhîd Kurdistan Tehrîr ve Tewhîd Kurdistan û bi nefs wextê ez navê Hizb Hizb Demokratî Kurdî deynim. Baş e. Doktor cihê wan. Belê. Doktor Elî Belê. Partî çawa karê xwe birêve dibir? Çawa çalakiyên xwe li dar dixistin? Çawa civînên xwe dikirin? Bi nihênî bûn, bi sirrî bûn, çawa yanî û piştî ku demekê ji şêstî de bigire serkirdeyên wê hatin girtin û binçavkirin çawa bandor li ser kar û xebatê kir? Spas ez dikarim yek komêntê bêjim û ez ê dest pirsiva dikim. Ya ez pê dizanî ya min dîrok xwendi, dîroka Kurda xwendi yanî 47an heta 58an Kurdistan di rewşeke mirî de bû. Demê wextê Mela Mistefa li Rûsya yanî wexte yanî Kurd şibih mirî bû li Bakur jî û li Başûr jî û Rojava jî û Rojhelat jî. Ez bawer nakim ku partiyekî Kurdê Sûrî el Kurdistanî hebe û her sê çar parçeyê dî hemî hemî li ber mirinê be. Ji ber wê yekê ez dibêjim piştî Mela Mistefa 58 vegeriyayê û Kurdê Sûrî ji wê rojê ve hatin girêdan ji bakur bûne ji başûr ve hatine girêdan nexasime wextê Qedrî Can jî ew ew hozana xwe ya hêja şêrê welat hat şêrê welat hat ki em hemû dizanin. Sebaret pirsa te Berê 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 tu derbasî pirsan be doktor madam te bersiv da. Doktor Hozan jî dibêje partiyek li ser armanca rizgarkirina Kurdistana mezin hatiye damezrandin dibêje ne meqûl e navê wê partiya Kurdî be. Kurdistanî. Ew şiare jî ne ew bû. Ew şiare jî ewilê nebû. Tewhîd û tehrîr Kurdistan jî nebû. Kekê min eve eve piştî nîzîkî salekî hatin lê zêdekirin ji min tê bigehe. Ez dem xuyakirin Kurdistan giştî rewşekî zor xirab de bû Mela Mistefa ne hazir bû. Evan kesê he gihane êkê tiştek çêkirê navê Partî Demokratî Kurdistan Yani armanc doktor ar, armancên partî piştî salekê hatin guhertin. Eve piştî me ne çardê Hezîranê bû bû îlana resmî. Piştî wê Mela Mistefa wextê Ebdulkerîm Qasim çardê Temûzê şoreşa kirê û melekiyetê xist û efo da û Mela Mistefa ew bi rêya hatin Bexdarê. Kurdê Sûrî zor zor muceb bû bi hatina Mela Mistefa. Ewan dît Mela Mistefa behsa Kurd û Kurdistanê ke di destûrê Iraqê mada şeşê tiştek hat El Iraq wetenî netekewin min qewmiyeteyni Kurdiye wel Erebiye yanî Riheka netewî zêde zêde di nêv Kurda de çêbû taybet Kurdê Sûriyê. Kurdê Sûrî ji 58 piştî vegera Mela Mistefa êdî elaqê we Bakur nema elaqê we bûne gel Kurdên Kurdên Başûr eve rastiye eve dîkyoment in eve ne kesekî gotiye negotiye eve tişt dîkyoment wextê hebe dibe dibe ev dîtina min xelet be kî. Kî hukm dike ku xelet be? Ege sibê dîkûmênt derketin, dirist e xwî dîkûmênt bêjî çi? Gotina dîkûmênt em ji bo çi got? Ustaz Hemîd gotiye, Ustaz Hemîd dîkûmênt dirêxistin. Ne ku şexsê wî an ewê gotiye. Kî jî dîkûmêntê dirêxi dîkûmênt rast bi rast e. Kî bi dîkûmênt tişte dixile ne kew kesan e. Elmuhim sebaret pirsa te. Berî berî pirsa min Doktor Elî. Doktor Elî ev mijarekî gelekî girîng e em dixwazin bêhtir li ser bisekinin. Da ku em bizanibin ka navê partî Partiya Demokrata Kurdî yan Kurdistanî ye. Doktor bersiva te heger bersivek te kerem bike. Nizam yani Doktor Elî ez spas dikim te dî tu xwe akademî û karê xweşik bêjî. Bes dokument ji ku hatî? Ew dokumenta dibêje li ku dîtî? Ew rûpela Hemîdê Hecderwîş mamoste Hemîd bû yani rehmetî. Dokument kanî? Dokument minhaca siyasî ye. A hizb e. Ew dokument e. Bes ez ana ez kêfa min nayê ez dibêjim ne ew. Doktor Elî dibêje heta armancên wê jî ne ne destpêkê ne ew bûn. Hemîd dibêje. Hemîd di kitêba xwe de Adwa Alel Herekil Kurdiyê wa dibêje. Yek nefer dibêje. Ez jî karim kitêbekê an derxim bê armanc hebû. Ma tê karî bêje ez tenê me bes ez terbê damezranerê hizb Kesê gotiye ê hazir li civîna çardeh Hizêranê dibêje navê Partî Demokratî Kurdistanî bû. Bes eger hemî di kitêbek derxistî tê de daniyê na Kurdî ye. Çend sala ev nav ma? Heta 1964 ne ji te dibêjim. Kongir çêbûye. 1964 konferans çêbû ne kongir çêbû. Wê çaxê navê nav rakirin kirin Kurdî guhertin û ew Tehrîr û Tewhîd Kurdistan jî rakirin. Ev bû. Bes wekî dî ino ka dokument ê kê ye? Dokument çi danî? Na ez te dibêjim. Hemîd rêzan gişî daniye ser kitêba xwe. Kitêbê veger kitêb hemû rêzan mewcûd e. Te ka minhaca siyasî hizba 57 çima te ew danaxistî? Çima tu vê daxê tu vê danaxê? Tu çima vê datînê tu çima vê danaynê? Bes Ino wellahî navê hizb Kurdî. Te çima Kurdî? Çima çi dixwazê ji gotina Kurdî? Doktor Doktor Elî dokument belgeyên ber destê we çi ne? Em dixwazin vê ev mijar safî bibe, zelal bibe. Navê partî Kurdî bû yan Kurdistanî bû? Navê wê Kurdî bû. Belge, belge çi ye doktor? Ev lojîk, lojîk. Yanî berî vê partiyê komek, komek nadî û komek cimîya çêbûne qet navê Kurdistanî bi navê yekê ji wa va nebû. Baş e wextê Partî Demokratî Kurdistanî li Iraq ya mak navê wê ne Kurdistanî bû. Navê wê Partî Demokratî li Kurdî bû destpêkê heta piştî hingê salê pênciya de ji nû bû Kurdistanî. Ê çawa evê he Çend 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 kesên rewşenbîrê Kurdan li Şamê dijiyan û çendekî li Efrînê ke ew jî li Helebê hindekî ji wan ma ê çawa vî navê heyê Kurdistanî deynin ser xwe ne û piştî wê ew kesanê dibêje Kurdistanî zor kêfa min tê Doktor Elî xwe bêj Doktor Doktor Elî ke ji kerema xwe Kurdistanî. Dokûmenta ku tu ser îhtîmad dikî kesekê nivîsandiye. Lê hema Doktor Hozan dibêje ev sîstema daxîlî bû. Sîstema hundirîn bû kesekî nenivîsiye. Kesekî nenivîsiye. Kesekî nenivîsiye dîkyomên camêr pirtûka xwe danê bilav kiriye. Min çendîn yê Mihemed Teleb Hîlal tiştên wa gelek min navê Kurdistanî berî sala 1958 nedîtiye. 58 Kurdistanî li ser hatiye zêdekirin ev min gel cara dubare kir piştî vegera Mela Mistefa navê Kurdistanî geş bû Doktor Hozan nizanim dengê xwe tê te dibêje dokumenta vê axaftinê çi ye? Belgeyên vê axaftinê çi ye? Yekî? Doktor Hozan dibêje dibêje belge çi ne li ser vê axaftinê? Ez dibêjim te ez dibêjim te minhacê wê nîzam minhacê wê navê wê rêzan e pirtûka Edwa Elel Herekel Kurdiyye de hatiye Qet kes behsa Kurdistan zane eve tişt Nureddîn Zaza we kes behsa Kurdistanî nekiriye. Navê Kurdistanî nehatiye halê heta sala 58an, 58 piştî vegera Mela Mistefa ev nave zêde nave lê hatiye zêdekirin. Ev nave piştî hingê lê hatiye lê zêdekirin. Yanî ka bila ji min re bêjin Eslen eslen yekem. Li kîjan civatê be Doktor Elî? Doktor Elî ev nav li kîjan civatê li kîjan kongrê? hatiye zêdekirin. Kekê min. Zinar Silobî, Qedrî Qedrî Cemîl. Zinar Silobî, Qedrî Cemîl pirtûkeka wî heye baştirîn mesder e ser dîroka Kurdan ke ev şexse çûbû Komara Mahabad sala 1946 an. Tê de dibêje, dibêje ez çûme wek nûnerê Partiya Demokratî El Kurdî. Yanî navekî wisa xerîb e, ez nizanim ewî ev nave ji ber xwe çêkiriye, tiştekî wisa hebû. Rastî heta niha min nizanim. Navê Kurdî gelekî dihat dubarekirin, lê navê Kurdistanî hatiye zêdekirin. Çilo hatiye zêdekirin? Gel cara evan partiya guhê xwe bide min, ne eve ke halê her partiyekî zirofê nehînî de bê. Yanî heta niha hinek hene, ne dibêjim te Nûredîn Zaza rehmetî dibêjim me ev partiye çêkiriye. Heqîqet ewî çênekiriye. Ew hatiye ser ke eva ew kiriye sikirtê. Gelek hene bêje Şêx Mihemed Îs ne hazir bû, eslen nayê hesabkirin. Belê Şêx Îs di mufawedata de bû lê çûbû Umrê de. Kekê min partiyekî Kosta Rîka çêbe, li Efrîqya çêbe, Nîcîrya. Eger zirof û şert û mercê wê nehînî bi sirrî be, ev astengê he derdikeve. Li vê dirê çi dimîne destê me de? Dîkyomênt û lojîk, mentiq, eqil. Ka Kurdê Sûrî ew ew zexme û ew giraniye hebûn evî navî ser xwe rakin yan nebû? Ewa ew taqet nebû. Lê piştî vegera Mela Mistefa ev taqeta dane xwe. Eve baweriya min de kengî ez amade me ez reya xwe biguhorim. Wextê biraderek bêj min kerem ke Doktor Elî eve dîkyomênt e, eve nîzama daxilî ye, eve ya hingî ye, eve min nivîs ye Partî Demokratî El Kurdistanî Baş e, baş e. Baş e doktor. Lê tiştê li berdest hemû Kurdî ye. Belê. Mamosta Mihemed eger şiroveyek te hebe. Wek malûmatê me muwesek û di gor tiştêk em zanin di destpêkê de ji ber ku mutemerat çênebûne, civat bûn. Yanî wextê civat kirine gotin Hizb Partî Demokratî Kurdistanî û civat sevan civata mayî. Belkî yekî digot Kurdî, belkî yekî digot nizanim çêkî Kurdistanî. Lê mutemerat çênebûne û konferansat jî heta çênebûne xweşik kanî ka çi siyaxetê bidênê. Ev îca vê dawiyê piştî xîlafat çêbûn dî ew jî xîlafat dijî konferans bû wextê bû du teref terefekî konferans vîya lî çêkî terefekî konferans vîya lî. Doktor Hozan berî em berê xwe bidin pirsa xwe ya piştî wê eger şiroveyek te hebe tu dikarî. Ez ê gotina talî bêjim. Mesela Doktor Nûridîn Zaza. Tarîxê Doktor Nûredîn Zasa siyasî di hizb de sê sal in. Sala 58 hat, 61 derket terd bû ji hizb. Li ser mewqifê di tiştê di hepsê de çêbû. Nûredîn Zaza, Doktor Belgeyên vê axaftinê çi ye doktor? Ez ê aneş te bêjim, deqaq ez pê de têm. Doktor Nûredîn Zaza xîlafa wî bi Osman Sebrî di hepsê de çêbû. Nûredîn Zaza got em ne hizb in. Got em cemî ne. Dixwest ji bo belkî hukm kêm bibe yanî li wan. Ew xîlafa reîsî bû. Tey wextê yek tê ji ter dibêje wek dibê mantiqî mantiqî. Yek meqûl ji ter bêje ez cemî me û navê xwe bike Kurdistanî. Nabe. Nabe. Cemî mutewafik bi gotina Kurdî re. Cemî ye lano. Hiqûq seqafî ye ne. Ne hizb e. Te nas kir şo. Ji bo wê Nûrdîn Zaza di muzekkeratê xwe de Heyatîl Kurdîye daniyê gotî Hizb Demokratîl Kurdî. Leanno ew di aslan di hepsê de got ez em cemî ne em ne hizb in. Bes terefê dî her du terefê dî got na em hizb in. Ev ev di vir de mesela Nûrdîn Zaza zelal dibe. Bes mesela di mamosta Hemîd, mamosta Hemîdî kitêbek çêkirî, yek şexs bû. Û mamosta Hemîd heta sala wê dewrekî wî û bariz di hizb de tune bû, wî bi devê xwe gotî. Ne min aniyê, ez nedibêjim, ez ne ne diware bûm. Bes ana gelek hene, ser qenata Ronahî Hemîd got, got ez ji kê hemû ka nezanintir bûm, hemû ji min çêtir bûn, hemû ji min zanetir bûn. Ew Hemîd eger di kitêba xwe de gotî wellah ew hizbê ez ê wê bikim dekomênt. Ew hizba din kanî, ew qiyada din kanî, hizba minhacê wan siyasî kanî, ka nizamê daxilê wan kanî. Ez nikarim ser navê şexsekî, gotina şexsekî pê bimeşim. Doktor Elî, ez ê vegerim pirsa xwe ya destpêkê. Partî çawa karê xwe birêve dibir, çalakiyên xwe çawa li dar dixistin, civînên xwe çawa li dar dixistin, bi şiweyekî nehînî bûn, sirrî bûn, rastî çi astangiyan dihatin? Nexasim piştî ku serkirdeya ketin zîndanê de hatin binçavkirin, çi bandor li ser kar û xebata partî kir? Dokûment bibore ez ê her dokûmentekî bêjim ji bo dest ez ê dest pirsa te kim. Kerem. Baş e kes behsê nekiriye negotiye Hemîd an ne Hemîd. Em bêjin dokûment yanî dokûment kî anîbi me karê me şolê me bi dokûment ye. Baş e ewî dokûmentek aniye navê wê kurdî bi. Baş e ew kesanê Kurdistanî kerem kin ji me re dokûmentekî bînin navê wê Kurdistanê. Bila ser sere serçava me nêrîna xwe biguhirine. Wextê Nureddîn Zaza reîsê hizbê gotiye Kurdî ye. Wextê Hemîd gotiye Kurdî ye. Wextê dokûment Kurdî ye. Wextê gorî lojîk ew berî wê komek çêbû hemû Kurdî bin. Wextê me mezintirîn Belkname, Dokûment, heye 46an het 47 heta 58 Kurdistan di rewşeke mirî de bû. Baş e ev Kurdistaniya ev e ji kî ve anîne? Ev e yek. Ya duwem, Nureddîn Zaza di zindanê de kesekî rewşenbîr bû, dinya dîtî bû, gote gelê hevala, gelê hevala ji bo em xwe ji nêv lepê dijmin xilas kin, em ê pîçekî musayere bikin. Osman Sebrî Xwedê jê razî be xweyê xwe û darê xwe bû, na ez qebûl nakim. Hineka xwe da dorana Osman Sebrî tehrîr dikir, hineka xwe kirin berpirsê Nureddîn Zana bi navê eqlaniyetê mişkilekî serî kirin, bê serî bê binî ev xîlafe kirine, ne ew ê gorî ew ê pê Osman Sebrî ne wa bawerî bi Osman Sebrî hebû û yê xwe kirin bavodiyê Nureddîn Zaza qet bawerî bi Nureddîn Zaza nebû û encamê wê yê karisî pêncê tebaxê bo sala 65 û ev partiye qet qet bû û îla yewmîna haza wê niha bûne sed zêdetir sed partiya mixabinî. Nisbetê pirsa te baştirîn bersiv ser pirsa te ew tişta di pirtûka Mihemed Teleb Hîlal de hatiye. Mihemed Teleb Hîlal gelekî behsa vê tiştê dike. Mijê wextê ev partiye hati damezrandin pirraniya gund û gund û bajar û bajarokê kurdî yanî giha wihedê ew kesê ku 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 daxwaza xwe ya partîtiyê pêşkêşî vê partî kiriba nehatiba qebûl, îhtîmal e sedmekî lê de û eve ez gelekî xirab im, heta navê min nehatiye qebûlkirin. Kurdiyê Kurdê Rojavayê Kurdistanê tîniyê têniyê netewa xwe bûn, têniyê kurdîniyê bûn. Nureddîn Zaza sala 41ê xwestiye, 44ê xwestibû xwe li Sihêla dabû hatibû da Mela Mistefa bibîne. Gelekî hiş kurdîniya xwe kirin. Lê mixabin di zindanê de şûna bigihîne yê ku di destê xwe danîn ser milê yê ku di destê xwe bavên ser serê yê ku di tiştekî bêmene, bêqîmet, tiştekî zor zor tafe bone dijminê êk. Min ew muzekera Nureddîn Zaza pêşkêşî mehkemê kiri, li mehkema Şamê kiri, ewa Nureddîn Zaza avêti rijêma Sûriyê, ne Osman Sebrî û ne kesê dî nikarî vê dijwariyê li dijî hikûmeta Sûriyê raweste. Baştirîn belkname û dokûmente di dîroka Kurdê Sûrî de ev dikaribê ji 57 heta 2021ê Partiya Kurdê Sûrî nikarîne muzekerekî wisa bi çend tela bi vê qîmetê bi va pir melûmatê xwe bi vê zanebûna xwe pêşkêşî hikûmeta Sûriyê bike. Navek danînê Nureddîn Zaza kesekî mutexazil an za çend sedme nefsiyê jê re çêkir taliyê çû careka dî Swêsra re derket. Û Ozma Sebrî jî anîn, anîn taliyê ew darekî li camê dijî ew jî rakirin. Baş e. Mamosta Mihemed bibûre me dema te jî xwar ji ber ku nakokî li ser wê navê me dixwast yanî bêhtir em bikin. Partî rastî çi astengiyan dihat? Çawa zehmetî dikişandin? Serkirdeyên ku ketine zîndanê de çawa muamele bi wan re dihate kirin? Rastî êşkenceyê çawa eger tu behsa vê mijarê ji me re bikî? Bêjim ez ê tekez bikim xîlafa ku îlan bû piştî hepsê ji dervê hepsê û hundirê hepsê de nû Nûridîn dibêje em cemî û evê di dibê na em hizb ez ne bawerim bi vê nane le nû Nûridîn digo em hizb in û bi rastî jî muzekera ku wîna ji Ebdulhemîd Serrac re qedimandiye Yanî hetanî anha piştî 60 salî tevgera kurdî nikare bi wê mêraniyê bide û eybê got derheqê kurda de hatî kirin. Nûridîn xîlafa wî bi vanê dir digot şiar giran e û bera mirov waqeî bijîkê di bernameca nîzamê Sûrî de di a teşkîla dewleta Sûrî de ey cihet iqtîta ciz'e min Sûriya hukmê îdam e. Yanî got ne dîsê. Dexta cenabê Berzaniyê Nemir li Bexdê ser sîfareta Sûrî û di carçê ser sîfareta Hizb Yekîtiya Misir û Sûrî û dextek mezin kir û wê çaxê Ebdinasir jî kî nûekî ji danûstendinek wî Mela Mistefa di destpêka wê dihat û ew dext li wan nekiribaya hukmê wan hukmê îdamê bû. Lê Nûridîn bi zanebûn sahib şexsiyek akadîmî bû jê fêm dikir. Şiarê me giran e. Em hizbek in, miletê me mezlûm e, em dawa heqê miletê xwe dikin û yek jê do sê çar pênc tiştê ku ku cemaetê we ev hukамê we ev ê ku ku wel cem me kirinin mesûlîn di menatiqê kurdî de çiqas zehmetiyê di heqê kurda de dikin. Bera mesûlîn ji mentiqa kurdî bin. Ev yek. Nisbetî pirsa te îca piştî ku partî qiyada wê hat girtin mixabin îşya yanî exlebî qiyadê hat girtin. Bandor li tevgera. Gelkî bandor li tevgera kurdî kir, tenas kir û ê ku nehat girtin jî kê ji xwe ji ber çava dan alîkî. Hinek derketin ji derveyî Sûrî meselan. Rast kir. Tesîrek baş, bandorek xweşik li ser xebata miletê Kurd kir. Wextê ku îca derket tev ku miletê Kurd wefadar bû jî bi tevgera xwe re. Wextê ku derket Nûridîn îstîqale kir, dibêjin me terd kiriye. Ne Nûridîn wextê ji hepsê derket tirî adeten bi îtîbar taliya xelkê ji hepsê derdikeve ew taliya wan a reîsê hizb bû. Yanî du xort şandinin wê herin tehqîqê pêr bikin her du xort jî cîlê zarokî wî tene. Nûridîn got yanî ez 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 ne ê got em muzakera me û muqabela me û tiştê min ji wan gotî gotin ev cahilan îstîqala xwe da nema fêm kir. Û di întîxabatê ku çêbûn li Sûrî gava ku milet gişa ilzam kir ku Nûridîn bû murşihê gel yanî xilas kir. Hizb wê çaxê hinkî xwe ji da viya li viya lî got nû ne hizbî ye milet dexte kir kutla wetenî û şexsiyatê û ceha û zanê Kurda fert kirin ku divê Nûridîn murşihê me be. Û Xuya kir jî çiqasî ehemiyeta Nûridîn di mentiqê de heye, nîzamê Sûrî tarîxa dewleta di tune yê ku yekî mureşih be bê girtin. Ew girtin yanî xistin îqama cebrî û xilas kir. Li hember biryara Kembera Erebî salên heftiyê de rola partî çawa kar xebat ser vê yekê kir? Zanî ser Kembera Erebî Ji xwe di 68 de qanûna ma yusemma Islah Ziraî derxistin erdewil rejîmê istismar kir û piştre wextê ku ca têkeve warê pratîkê erebê ku anî tena Partî wê çaxê tam sê partî bûn wê çaxê. Partiya eva ku îmtîda dijvêna partiya me em wê çaxê em hizbî bûn. 73 û 72 de. 73 de. Beyanek derxist ila kafet ru'sa û muluk el-Arab. Mal sifareta. Ew biryar red kirin. Ha biryar qirara partî bû. Yani sebebê wê beyana ku derxist cemî'ê milûk û ru'sa el-Arab û da sifaretên ecnebî û nîzamê Sûriyê dixwaze tiştekî derheqê miletê Kurd bike. Wê çaxê biryar hat sendin bi îtîqala qiyada partî. Qiyada partî cendura ji bo mesela hîzamê hat girtin û marûf heşt neh sala di hepsê diman. Hinek neh sala man, hinek heşt sala man, hinek heft sala man. Him li gor wana nas kir. Sebebê ku ê ku dijîtiya Tenfîza hîzamê bikin. Taban gelek ştexilîn gerek em bikin em ê axzada bişewitîn em ê sewrakê rabin. Aqilmendê Kurda qiyada partî wê çaxê ew ê ku ew milet aniye kare me jê jî derxe. Em hinkî bi hikûmet teserruf bikin. Em dengê xwe digînin mujtemeyê diwelî û quwa însanî ino ev zilm li me tê kirin. Ama em ê bêjin bê wela ka em ê wilo bikin em ê wa bikin derîba wî giran e. Te nas kir. Ve ê ku bêtir di wecê hîzamê disekinî ji ber partî wê çaxê dîsê xurttir bû ji sahê de yanî piştî mutemerê wetenî bû. Ew beyana ku derxist, ew beyan bandora wî gelkî rejîmê jî hebû û li cihê dewletna îstidaa sefîrê rejîma Sûriyê kirin ser van tiştê tê kirin. Êşya, milet jî êşya yanî. Bandorek xwe mezin hebû. Bandorek xwe mezin hebû. Yanî zêdî 10 milyon donim erd ji exseb erd Sûrî de teslîmî Ereba dikin û miletê Kurd tiliya wî devî wî tê. Yanî Baş, Doktor Hozan, mijarek din heye em dixwazin ji te bizanibin. Biryara vêxistina agirê Newrozê çawa hate standin? Partî çawa ew biryar stand? Li ku derê hate vêxistin û yekem kes yan jî li kîjan cihê hate vêxistin agirê Newrozê? Aha çîroka agirê Newrozê ev çêbû di fetra girtina 1960 Wê çaxê Reşîd Hemo hat girtin li Helebê. Hat girtin dabitek hebû mulazim bû bi navê digotin kunya wî Hûrî bû Hûwerî Hûrî tiştekî wa bû. Li wir bi Reşîd re digot digot wallah şûf Reşîd Hemo ez îro vê sibê ji mal derketime diya min ji min dua kirî gotî herê Xwedê bi te re bê got va saet bûyî 12 min 45 heb ji hevalê te girtin. Salê şêstî de. A, di hepsê de ev di tehqîqê de bû di ewê de. Reşîd Hemo wê çaxê lê vegera digotî wela tu bi girtina 45 heba tu qediya miletekî nakujî. Dawî nake. Dawî nake. Tu ne xelas nakî bi qediya wê bi qediyê. Rabû jêr go go madam wilo her Kurdistana xwe rabû re jê lê vegan got ez Kurdistana xwe me ser erdê xwe me ev ser mamosta ji bo Doktor Elî zanibî. Got ez erdê xwe me Kurdistana xwe me. Piştî wê Muhim wek diyalogek nava de çêbû, guftugok çêbû û çû. Ew diyar ew mesele ma di dilê Reşîd Hemo de. Yani pê êşiya bû wê gotinê wê mulazimî. Piştî wê hat li 62 di hepsê de bi bi apê Osman re gotibû gotibû wallah ez dixwazim bersiva wî Wî mulazimî bidim. Gotî tê çilo bersiva wî de em di hepsê de ne, em di zindanê de ne. Got wallah vayê Newroz tê û zanin alem hemû zanî wek xuyayî ino ku li Kurd Newrozê agir pê dixin. Feka em ê namakê bişînin ji hevalê xwe ê derva bera roja Newrozê agir pê xin. Li hemî deverên Kurdî. Hemû mentiqê Efrînê. Ne Kurdî, Efrînê, çiyayê Efrînê. Û ji bo em îspat bikin ji wî dabtî re ino Qediya kurdî bi girtina 45 heba ya çend heba ew 30 hebî nayê yanî dawî nabê. Yanî biryarek fermî ji partî derket. Belê. Osman Sebrî û Reşîd Hemo her du qiyadî û êdî jî li derva bûn yanî Elî Xoce li derva bû, Xelîl Mihemed li Kurdistanê bû, Cigerxwîn li Kurdistanê bû. Yanî kes tune bû ew ji wan ew teqrîben ew tenê mabûn. Radibê namey dişînin bi riya hevjîna Reşîd Hemo, Xedîce Şêx Îbrahîm tê cem wan ziyareta hepsê. Namê didin wê, dijêr dibêjin bigihîne hevala li Efrînê bira şeva Newrozê agir pêxin li hemû çiyayê Efrînê. 62 Yani yekem car agirê Newrozê hatiye vêxistin bi biryara partî di 62 de bû. Bidabt. Bidabt. Belê. Û felen ew wilo çêbû. Baş e. Doktor. Bes pirsek min din heye. Bes tişkî ez dixwazim tekez bikim. Tişkî mero bes eqlî bifikirê. Çima çima di hepsê de Reşîd Hemo sal û nîvek hukm dibê. Sala şestî. Yani duê mehkemê de. Osman Sebrî sal û nîvek hukm dibê. Doktor Nureddîn Zaza reîsê hizbê salek hukm dibê. Cewabê vê bidin min ji bo mero bizanibê çilo teamulê bi waqiiyet pê bike. Çima ev di do sal û nîvek hukm bin? Doktor ev yek yanî ez bijim gotinek hinekî metirsîdar e xetîr e. Di salê 73 de ji dema ku serkirde hatine girtin cûr bi cûr bûn. Hinek ne metirsîdar e. Na ne metirsîdar e. Na na ne metirsîdar e. Ne min gotî min gotî em te. Doktor Elî tu bersivê bide. Ez ê ji te re bêjim ew ez ev zanim ew yekem tişt Mamista go go Reşîd Hemo gotiye ez ser erda Kurdistanê da Doktor Elî bizane. Kekê hêja min berî 20 sala nama min ya masterê El Hereke El Qewmiye fî Kurdistan Sûriya. Kes berî min negotiye Kurdistan Sûriya kes wek min bawerî bi Kurdistanê jî nînin ji bo payzanînê te ve yekem tişt. Ke ez dibêjim navê wê Kurdî bû ne ku ez ji Kurdistanê na ke alem hemû zane min ji bo vê yekê ez çi dibêjim. Ev e yek. Ya duwem ji bo çi Doktor Nureddîn Zaza çavê min. Nureddîn Zaza hat berdan bi xêra Elî Axa Zilfo. Axa Elî Axa Zilfo însanekî kurdperwer bû li Şamê bû Doktor Nureddîn Zaza gelekî wesfê wî û pesnê wî di. Kurê Nû Elî Axa Zilfo navê wî Zohêr bû. Zohêr zilamê zavayê Celadet bû, keça Rewşenê pîreka wî bû. Nureddîn Zaza ew bû sebeb ku Nureddîn Zaza ji zindanê berda. Hemîd biriya Ebdulhemîd Serrac, mudîr mektebistanî Ebdulhemîd Serrac zavayê Elî Axa Zilfo bû. Elî Axa Zilfo ji zavayê xwe xwest ku Nureddîn Zaza ji zindanê dirêxin. Ji bo vê yekê derket ke zext li Ebdulhemîd Serrac hat kirin ne ku Doktor Nureddîn Zaza, Doktor Nureddîn Zaza baştirîn mirov di hereka kurdî de. Kesê wek wî camêr û muhterem û xweyî mewqif nebû. Ne ew kese bû her du roje ser mewqifekî bû. Ev e yek. Ya duwemîn, duwemîn çi bû pirsa te? Te çi diviya tu pirsê bikî? Wala ema doktor wa dema me nemaye min got eger bersivek cem te hebe va te bersiva xwe jî da mamosta Mihemed eger axaftinek dawî. Belê ez bi rastî dibîjim şexsiyek wek Nureddîn Zaza ne partî bû rejîm jê ditirsiya. Yanî li Sûriyê hatî girtin, çûyî Libnan hatî girtin, çûyî hatî Iraqê hatî girtin. Yanî şexsiyek Kurdistanî bû bi îmtiyaz. Ev sebebê ku heta enzîmê dakirkir Kurdistanê hesab ji yekî wek Nûredîn dikirin. Û ku tu mesîra wî dixwînî tiştê ku bi serî wî hatiyê bi rastî çiqas ecîb ye. Yanî ne wela mana xwe yek ji yekî yekî texazil kiriye Nûridîn ne êk ew texazilê bike û êk di hepsê de pê re îtîraf kirine nû ji gişa jî mîrtir bû yanî yanî ew jî û Osman jî mesela musawemat nekir û hevalê dijî musawemat nekirine. Lê mesela girtinê gelek cara Vê dawî qiyada me wextê hat girtin. Wasîta ku xurt hat kirin ez ê Kenan derxînim. Her mebesta min ew bû. Yekî Ermenî yekî Ermenî rehmetiyê mêcer ji mir çiroka xwe got. Yekî Ermenî dostekî wan û gotinekî nav dido. Got min got qiyada me got ez çûm cem wan yanî ez ser şixulê wan digeriyam. Got min got xêr til vê dike got min got cemaetê me girtînin û Kî nigum got filan û filan û filan û ev Kenan jî birê min e. Û hat got anî talê Kenan fewren ev ê din zem got. Got zatê ji Kenan got got çavê wî min bişewitîne. Yanî min derxîne wî çi tefsîrê bidîne. Mana xwe kirin û musawemat kirine. Carna dora şexsekî heye kare bêje belkî nikare cemaet derxîne bes kare şexsekî tewsî. Gelek spas ji bo mamosta Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her wiha siyasetmedar Doktor Hozan Reşîd Hemo ku kurê siyasetmedar yek ji damezrênerên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mamosta Reşîd Hemo ye. Her wiha Doktor Elî Hamid akademînas û û doktorê zanîngehê ji bajarê Duhokê tu me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Temaşevanên hêja bi vê awayê em gihiştin dawiya xeleka xwe. Her şad û bextewar bin.